Di heftê vê mehêde Alan û Xebat ku di ciwanin 16 salî ne ji kampa Kewregoskê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê derketin û ji bo gerê berê xwedana bajarê Hewlêrê çûn û heta niha jî venegeriyane bi tenê kesekî bi navê Şahîn ku xeweke endamê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK daye naskirin bi telîfonê agahî gihandiye malbatan û ji wan re gotiye ku her du xort gihiştine Çiyayê Qendîlê. خونه جوال پرسیه لسر چه خبر دانه نه کس اشتغالیه من جوال پرسیه نه گوته ایسته یک بنا به آلان یک بنا به خباته که چمای نه چمای گو چمایه کش رو دیو گوت کمر بیجو کداری در لسر اسی نه اول پرسیه که کداری نه ایده اول تثبیت کرد لقندیله نه یعنی لقندیله دربازی پرارده خورده حالی دمکی اینو باید اینکه روش شهر در اینکه نمساعده تشرم کورن تو زلال بکن دمک در پچه بون کورن بچن چند زیارو ایده بس نه نه حتی بچه ایتم خوبین پرورده جبر رê nedan ku ew li kampê çîroka her du zarokê xwe bêjin em neçarbûn wan lê dervî kampê bibînin. İbrahîm behsa birayê xwe Xebat dike û dibêje ku tu pirsgirêkên birayê wî bi kesekî re tune nebûn û rewşa malbata wî jî bi wendabûna wî tevlî hev bûye. هەڤال شاهین جارێکی بە ئەم ڕقەمێ شتەغلینا ڕاشتیدا گوتی ئەز هەڤال شاهینم گوتەما گۆکا ناوێ ڤ ئەنسانە بدنە من ناوێ ڤ هەردوو زارۆکە و سوورەتی ئاژمر بشێنن ئەزێ ژوارە پرسم وەزێ خدمەتی ژوارە بکەم هەکا گۆ ئەف زارۆکل جەممە بن ئەزێ علمەتی وەکەم بەس ئەڤ ئینسان بلا بێژ مەسەنەن زارۆکەوە فلان ژینە یعنی هەنێک دەبێ وەڵە چوونە سووریا هناك دبي والله القنديلن هناك دبي والله الدهوك هناك دبي والله زاخ ام تشكي نما سرفان سنه زانن بس ام هيفيا مش حكمتا كردستاني ام عرضا وادنا ام اخا وادنا مساعدين مره بكن ودا خوازا مش متحده في موضوع ده بيشتغل يوصل في موضوع يروني براهيمي بتشكي ماليه وعمري شازه صار انسانك قاصره ودينا انسانك نا سياسته فهمتك انسانك نا سلاح فهمتك يعني زاروكا يعني بتشكي ما او دلالي ما او دایکە ئالان jî berîniha li bajarê Şamê dima. Du kurên wê di artêşa Sûriyê de leşker bûn. Her du jî ji alan mestir bûn û ji leşkeriyê reviya bûn. Ji bo silametiya zarokên xwe penaber bûn û berê xwedana Başûrê Kurdistanê. Ji hemû aliyan alîkarî xwestin ji bo ku zarokê wan vegerînin. ji bo va zarokê xwe hatime divere derketim. Ez ne ji bo feqîrî hatim û ne ji bo perê vê derî hatim. ji bo zarokê xwe kire ku nade heta li cehkî ez û va zarokê xwe bigihne hevdû. Ez ricayê cimîanî ehzaba dikim. Ji Umma Mutehîdê dikim em laciîwîne em terîqa wa hatine ketine virda û em mêvanin cem serok. Cem Serok Mesûd ew ricayê em مساعدەکی مەرەتکی ez ricayê Serok Abdullah Öcalan jî dikim znak mestûyê kesî de. Vîza kurkî ev kur qasira و او هەڤالî خو her dicikî qasirin di emrekî dîne va zaroka ciyavî kurkî nihal wê dê di müsteşfeyê de ye jî li vir teዕbane havane yani ez ser derziyêm sekin û hebêm sekinim ev kurk li me vegerihî em jî ricayê ji hevala dikin rica dêş ku rêdikê rica xwehê ji bira dikî ew jî musاعدا me bikin weke hikûmetê bi me re bigerihin vî însanî hele û ev însan ketiye stûyê wa de me re arî me bikin lê bigerihin Lê bavê Alan nema sebrê dike û teliya xwe ber bi aliyekî Kurdî ve dike û dibêje kurê min bînin. منظماتê me bixwe birine em dixwazin zarokê me ji me re vegerin û xwedêm qebûl nakin. Zarokî emniyakê 16 sal û ningînakê şikestî. Eyê dîn û wijdan û demîr dişya qebûl dikî. Yani her nav Efrîqiya, nav eyê diyanet fêm kirçawa, kûn dija munazzamet dinyayê da. Kê zarokê qasir fêm kirçawa birine. Ew nakê zanbekîne û ber kurê me ji me re vegerin û hew. شکامت سیاسة وانك سريع صديق صد أم زاروكي خوجوات خوازن وهو Di doseyên weke doseya Xebat û Alan de asayîş û rêveberiyên kampa naxwazin tiştê wiha ji ragihandinê re eşkere bibin. Ji ber vê yekê jî amarên fermî di derbarê bûyerên wiha de tune ne. Bi çîroka Xebat û Alan dibe ku penaberên Rojavayê Kurdistanê ji bilî hilgirtina wa ji barê penabertiya wa re xemê wê yekê jî bikişînin ke ew ê çawa zarokê xwe ji dervî sînorê kampê biparêzin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Kampa Kewregosk.